بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. والشمس وضحاها. Xwedê ev rojê û ronahiya wê li têştegehê sînd xwar. والقمر إذا تلاها. Û bi heyvê demê ev helatin û avabûnê ev dîv da ed êt. والنهار إذا جلاها. Û bi rojê demê tariyê dibet û geş diket. والليل إذا يغشاها. Û bi şevê demê erdî vedigirit û hemiyê tarî diket. والسماء وما بناها. Û bi esmanî û avahiyê wî yê mikum. والأرض وما طحاها. Û bi erdî û raêxistina wî. ونفس وما سواها. Û her nefsekê û durustkirina Xwedê bo wê da bi karê xwe rabibet. فألهمها فجورها وتقواها. Wî rêka xerabiyê û başiyê bo diyar kir. قد أفلح من زكاها. Ev rastî ew ev ser keft yê nefsa xwe paqij kirbit û bi xêrê bi Xwedan kirbit. وقد خاب من دساها. Û ewî ziyan kir yê nefsa xwe ed bin guneha re veşartibit. كذبت ثمود بطغواها. Semûdiya ji ber zêde serdaçûna xwe pêxemberê xwe direwîn derêxist. إذ انبعث أشقاها. Demê ew ê ji hemiya bêbexttir ji wan rabûyî da heştirê vekujit. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Îna pêxemberê Xwedê Salihî silav lê bin gote wan hişyarî wê heştirê bin ya Xwedê bo hewe hinartî da bibte nîşan hîn ev xerabî dest nekenê û te'dayil avdana wê neken rojekê av bo wê ye û rojekê bo hewe ye. Îna ev çendel ber wan bi zehmet keft. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Vê cawan ew et wê gefê da derewîn derêxist ya wî el wan kirî û wan ew vekuşt. Îna ji ber tawana wan Xwedayê wan ezab bi ser wan da girt û ew el ser wan rast kir û kesş wan jê xilas nebû. ولا يخاف عقباها. Û Xwedê ji dîmahiya wê ezabê natirsit ya wî bi ser wan da înayî.